Temaşevanın heyecanı hafta emeği şanoya dest pê ji ku şanoya bajêra Amedê lîstikeke nû amade kir. Bi navê Mirina Jeanne d'Arc adin. Derhênera lîstikê berfîn emektar e û derbarê vê lîstikê de me berfîn emektar hevpeyvînek çêkir kam pevre temaşebekin bê lîstik derbarê çi deyê û berfîn emektar çi gotiye. Ji xwe em her sal wek sezona nû em bi lîstikekî nû derdikin. Yani lîstikek du lîstikê nû derdikin ber temaşevanan. Îsa ji repertuara me de lîstika bi navê Mirina Jeanne d'Arc yadin min me xist bû repertuarê. û yani fikra vê lîstikê him em bêjin ev demekî zêde yani him wek aliyê naverokê aslında hinekî hewka me dikişîne ji ber ku em zêdetir ez wek jin bibêjim yani zêdetir dixwazim karakterên lîstikê wexta jin bin karakterên sereke yani derfetekî ji bo ew derfeta him li ser lîstikvanê jin û him jî naverok wexta ku di aliyê jinê de xurt be ev ji bo min dibe tiştekî pozîtîv dibe tiştekî artı ez bêjim ji ber wê jî ev lîstik me xist repertuarê yani avantajê wisa hene li gorî min him jî ya wek naverok jî yani Jeanne d'Arc ji xwe di yani di dîroka em bêjin di aliyê jinê de karakterekî gelekî xurt e û me xwast em vê çîrokê bînin serdikê elbet divê yani divê lîstikê de Mirina Jeanne d'Arc adı de dewr de qala em qala çîroka Jeanne d'Arc bi xwe dikin ama bi karakter hinekî karakterek lîstikvanek jin dikeve karaktera Jeanne d'Arcê wisa dilîse em bêjin ya ez pir naxwazim wek dixwazim bibe hinekî bibe sürprîz ji bo temaşevanan ji ber wê jî yani tevahî ji ber ku karakterekî jin karakterekî bihêz him ez dixwazim li ser sanê jin wek lîstikvan xurt xuya bike him jî di aliyê fikr de jî karaktera jin xurt bibe ji ber wê jî anha em lîstika Mirina Jeanne d'Arc yadin tînin serdikê yani ev wek min got ev karakter ne karakterekî karakter Jeanne d'Arc xwe nine yani di nava çîroka Jeanne d'Arcê de karakterekî lîstikvanekî jin hatiye binçavkirin di wê derê demê de îktidar dixwaze yani Jeanne d'Arc ji xwe çîroka efsanaya Jeanne d'Arc em dizanin ku ji bo Parîsê şer dike li ser wê derê tê kuştin û tê veşartin yani di şer de tê kuştin tê veşartin li piştî wê dibe azîze wek azîze tê îlan kirin û wek kahramanekî gel tê binav kirin lê mixabin Engîzisyon yan jî desthilatdara ew aqilê mêr naxwaze viyan wisa binav bike ji ber wê jî yani nivîskar bi rastî jî kurguyekî gelekî serkeftî yani lîstikvanek hatiye binçavkirin bi cezayê zînakirinê hatiye binçavkirin dixwaze bi destê wê bibêje ve îkna dikin Engîzisyon derkeve bibêje ez Jeanne d'Arc'im û ez her tiştî înkar dikim û naxwazin ji ber ku efsaneyekî jin derxînin pêşî yani jî jinekî qehreman derxînin pêşî ji ber wê jî çîrok wisa derdikeve yani ew xwe ne Jeanne d'Arc e lîstikvaneke dixwazin wê îkna bikin ku bikin Jeanne d'Arc û wê yani Jeanne d'Arc rastîn li qada şerin hatiye kuştin aniha di binçav de û wexta ku derdikeve hember Engîzisyonê jî her tiştî înkar dike ku wê bibaxşînin û wê qehremanekî çênabe jin yani wisa hatiye hunandin ji ber wê Mirina Jeanne d'Arc adin yani ji xwe sêrê de got ji ber ku çima Jeanne d'Arc çima ev tekst yani ev derêneriya min a duyemîn e ya di de hema jin Elizabeth bûn ew jî Jeanne d'Arc wek min got yani ez dixwazim karaktera di lîstikê de karakterên jin xurt bibe karakter yani ji ber ku di hemû tekstên klasîk de mixabin yani ji di hemû tekstan de hemû jin wek pasîf be wek pasîf tê ser dikî her tim yani rola sême çare me wek karakterekî pasîf tê ser dikî û wexta ku ez derênerê lîstikê bikim ez dixwazim karaktera jin xurt be her tim plansaziya wê aniha ji xwe şeş û heftê mehê em ê li Amedê dest pê bikin şeşê mehê premiera me heye di hema meha cotmeyê nêzîkî heşt bernameyê me li Batmanê henin her dawî heftê roja înî û şemiyê û em ê berdewam bikin yani meha yazdê de jî berdewam bikin meha dozê de em difikirin turnê Ewropa hewldanê me henin em ê pêk bînin
يعني لألمانيا هولندا وإسبيشري غير هول أم درفت أنا مسيري لدايا أم لبندينا دوزدم هيجي لأوروبا مي بيشكش بكن يعني أم هيفي دكن وجبو شانويا كردي ببا تجربة كي جدا ومرنا جاندارك أدم جبو دوزدم هي أم دفكرن أنا چند جيمج ديار بنا لألمانيا وأم هول ددن gelek bajarın Avrupa jî listike peşkeş bikin. Yani tenine elbette Avrupa hem Kurdistanê û her wekî metropolî Tirkiye jî di pêşa rojê de bername me de hene. Em li benda temaşevanê xwenin şeş û heftê me jî xwe em ê dest pê dikin. Em hêvî dikin wê temaşevanê me lîstikî hez bikin û lîstikê Xwedê derbikevin.